Zêdetir behsa karvedanên herî dawî yên şerê di nêvbera Azerbaycan û Ermenistanê bi taybetî jî li herêma Qerebax em ê bikîn. Birêz Zara Salih akademisyen ji Birmingham payekê rastexwe ji Brîtanyayê digel me de ye. Birêz Zara ev demê baş bi taybetî jî ez behsa sînaryoyên beriya 30 sala bikim. Dîsal heman navçe dubare dibin. Vê carê bi sanehî dê bê çareserkirin pirsgirêk yan jî bi temamî dê bê yekalîkirin herêm yan divê dibû Ermenistanê be yan jî divê bû Azerbaycanê be. Belê sibav û xêr û ji bo temaşevanan jî. Helbet yanî ev nakokiyên Ermeniya û Azerbaycan weke te jî anî ziman ne nû ye. Temenê wê zêdeyî 100 salî heye û di seh saliya bihorî de yanî di gava di heştê û 1988 de gava ku destpêka Ku ew dever dîse şer dest pê kir li wir wê wê çaxê ew komarek dîse hate avakirin weke divê ew di şer berdewam kir heta not û çara ku di wir de dora 3000 kes hate kuştin lê yanî lihevkirin çêbû dîse di bin çavdêriya Amerîka û Rûsya û Fransa de Ku lê çareserî nebû. Ma ew devera ku Ermeniya ketê de Nagorno Karabax ku di erda Azerbaycan de ma wilo. Ew pey re jî gelek cara di hin sala de ew nakokî derdiket. Lê di va her du salê dawî de 2018 de te dît serokê Ermeniya hate guhertin ew ê nêzîkî Mosko bû niha ev ê dî ê ji rikberiyê bû Nîkol Ê ku niha enî pêwendiyê wî hinekî sar e li ger Mosko. Lê di vir de bahwer nakim tu çareserî jêr bê danîn ji ber ku yek jê Ermeniya ti carî dibê ez der nakevim ji wir ya di duwa Azerbaycan jî qebûl nake gorûnê li ser maseyê ku karibin guftûgoyê bikin dibê li pişt wê jî Tirkî wêna bêhtir gur dike ku ku şer berdewam bike. Di vir de baweriya min de di vir de faktorekî giringtir heye ew jî bandora vî şerî ne tenê navbera Ermeniya û Azerbaycan de ye. Yani dewletên herêmî di wir de Rûsya heye, Îran heye, Tirkiye jî bi xwe her sê welatên estana ne. Îro di wir de ew estana ku li Sûrî li hev kirin, bazar li hev kirin, ew bazar îro kete Nagorno Karabax de ku di navbera Ermeniya û Azerbaycan de ye. Çareserî baweriya baweriya min de wê nebê ji ber ku ev yani deme Başa eger yani berê zara eger eger çareserî nebe hîn bînin astana Sûriyê jî têk biçe eger wisa be ew ew yani rêkeftinê nêvbera Sûriyê Rûsyê yani min besa min Rûsyê û Îranê û Tirkiyê taybetî jî li ser axa Sûriyê. Belê yanî yanî gava Tirkî berî sê meha dest pê kir ku yanî dest bi alîkariya çekdarî û leşkerî ji bo Azerbaycanê ew dem amade kir ji bo wê. Yanî îro îro Tirkiye dixwaze ku dîsa bazareke nû bike bi Rûsya re jî û hem bi Îranê re bêhtir bi Rûsya re ji ber ku yek jê Îro lihevkirinê lihevkirina yanî guftugoyên navbera aliyên Lîbî de rola bandora Tirkî kêm dike. Vir de Tirkî dixwaze ku li ser hesabê hebûna wê li Sûrî hinekî fişarê li Rûsya bike ku karibê hin dest Destkeftina bike yan bazaran bike di hundirê Sûriyê de yan jî li deverên dîtir jî ji ber ku îro em bînin Tirkiye ber xwe fereh kiriye destwerdanên ferehtir bûne. Ev kaxeta Nagorno Karabax ew jî yek ji wa kaxeta ye ku karibê fişarê li her du aliyê dîn bike lê di vir de ez bawer nakim wê Te te behsa berfirehkirina desthilata Tirkiyê kir taybetî jî weke tê gotin û ya diyar Yanê demekê dirêj beriya ku şer dest pê bike li ser herêma Qerebax di nêvbera Ermenistan û yanê Azerbaycanê de Tirkiye êdî leşker şandîne yên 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 Sûrî yan jî yên Lîbyayê. Ev zêdetir belavkirina yanê leşkerên Sûrî taybetî ji aliyê Tirkiye ve ku tê tometbarkirin dê desthilatiya Tirkiye berevkî ve biçe yanê van binpêkariyên ku tên behskirin ji aliyê Tirkiye ve. Bi rastî yanî îro tiştê ku em dibînin yanî di va her du salên dawî de bi taybet ji aliyê Erdogan ve siyaseta Tirkiyê ya derve gelekî yanî destwerdanê yanî berfereh kiriye. Û destê yanî û jêr dimêne jî ev jî divegerê gelek yanî gelek sedema nek jê sedema sereke ku îro NATO û Amerîka û heta Yekîtiya Ewropa helwesta wê gelekî lewaz e. Yanî ew bi xwe ne yek ne xwedî yek helwest in ku karibin di rûyê Tirkiye de bisekinin. Di vir de Tirkî li ser her du aliya lêzê yanî Tirkî bi zîrekî dixwaze ev nakokiyên hene. Bes boçî helwesta wan a lawaz e li beramber Tirkiyê? Ji ber ku ji ber gelek sedema yek jê ji ber ku Yekîtiya Ewropa hin welatên weke Almanya ji berî niha Brîtanya berjewendiyên wan bazirganî li gel Tirkiye hene helwesta wa qelse di vir de ya di duwa îro ev pêwendiyên Tirkiye bi Rûsya re ku ku Amerîka naxwaze yanî nexasim piştî firotina sîstema S 400 yanî naxwaze Amerîka naxwaze weke Tirkiye weke endamekî NATO ku ber bi aliyê Rûsya ve bê bi aliyê Rûsya ve ji ber wilo jî wê na razî dike ji aliyê dî ve jî Mosko dixwaze ku gelek planên xwe di hundir wê Sûriyê de yan jî li deverên dî pêk bênê pêwîst e ku îro Tirkiye razî bike weke nimûne Astana ku di hundir wê Sûriyê de tevli ku Rûsya nerazî ne yan îro sê welatên Tirkiye û Îran û Rûsya her sê jî dijberî hev in siyasetê xwe de lê îro berjewendiyên demkî hene ku hevalbend in ev hevalbendiya ha jî demkî ye di baweriya min de loma Gava ku Tirkî bi serokatiya Erdogan zêdegaviyan bike di devera destwerdanê di devera Nagornê Karabax de wê çaxî dikeve nav weke ziyana dike di wê devera stratejî ya Rûsî de. Rûsya ti carî qebûl nake ku welatekî weke Tirkî bikeve û meydana ku stratejî yanî bargehên leşkerî ê Rûsî li Ermeniya hene riya neft taqa riya neft û gazê li wir e ku ku Rûsya ti carî Yani em em çîn bêjîn ew berjewendiyên demkiyên heyên taybetî ji Rojhilata Naverast yên nêvbera Tirkiye û Îranê taybetî jî yên Rûsyê nava Sûriyê de dê balansa hêzê bê guhertin di şerê nêvbera Ermenistan û Azerbaycanê de li Karabax? Di baweriya min de wê divê yanî her du her du aliyên ku pêwendîdar yanî em Rûsya û Îran jî her du dijî vê destwerdana Tirkiyê ne yanî ji xwe em dizanin Tirkî welatekî Sunnî ye û siyaseta Ixwan Mislimîn dimeşênê û piştevaniya Azerbaycan, Azerbaycan welatekî Şîî ye û Îran bi xwe dizanê Şîî ye bêhtir bi alî Ermeniya de ye. Di vir de yanî ev her du alî ji wa re yanî Îran û Rûsya wê nehêlin ti carî ku Tirkî yanî bigihêne wê asta weke ku li Sûrî çêbibe yanî levakirineke weke Astana ji ber ku ti carî hîç qebûl nakin vî tiştî ku li wir bêjin. Loma ez baweriya min de Wê hemû aliyên yanî yanî hevbendiya navdewletî û tevlû Rûsya û Îranê hemû bi rawestandina şer re ne, bi guftûgoya re ne lê Bes bes boçî ez taybet vê carê behsa Rûsyê bikim. Helwêstê Rûsyê gelek nerm e. Yanî ew jî weke yanî Amerîka û aliyên din daxwaza rawestandina şer dike. Yanî Helwestekê tund beramberî Tirkiyê ne diyar kiriye çunke hem bingehên wê yên serbazî weke te jî êmaje pê kirî li Ermenistanê hene rêka neft û gazê di nav wan navçeyan re diçe. Belê rast e, axaftina te gelekî rast e. Ji xwe lewaziya helwesta Rûsya ew jî vedigerê ku yek jê Rûsya Rûsya naxwaze derêkî Şer di wê deverê de vekê ku bibê deve yanî şerekî herêmî navdewletî di wir de ji ber ku jê ji yek jê me got yanî pêwendiyên wên stratejî bi Ermeniya re li gel wê jî Azerbaycan jî û Ermeniya jî yek ji wan yek ji wan komarên Yekîtiya Sovyetê yanî yanî pêwendiyên Rûsya bi Azerbaycan re jî xurt in yanî heta çek difiroşê wana jî. Ya di duwa weke me gotî hîn hewcedariya Rûsya bi Tirkiye heye di hundirwê Sûriyê de bê heta di Lîbya de ji ber ku hê çareser nebûwa ji sedema va tişta ya di duwa jî me got weke Tirkiye weke endamekî NATO ku Rûsya wê di gelek deveran de bi kar tênê di hundirwê NATO de ev hemû Berjewendiyên Rûsî ne ê di vê demê de ne. Ku dihêlin ku helwesta wê hinekî lewaz bê ya di diwa jî belkî manê ziman ew serokê serokê Ermeniya nû jî ji rikberiyê ye ku ne gelkî pêwendiyên wîn germ in bi Rûsya re ev jî heye. Ez ez dawî dawî pirsyar bikim berêz Zara. Yani me dît li Sûriyê destêwerdan, li Iraqê destêwerdan, li Lîbyayê destêwerdan, li Qibrûs û Yunanistanê destêwerdan, vê carê bi taybetî jî êdî li Qerebax destêwerdan hene ji aliyê Tirkiyê ve. Ev jî yani hemî îmaje ji bo wê yekê ne êdî yani Erdogan vê desthilatdariya Osmaniyan weke berê vegerîne. Pêngava bêt eger hosa be berdewam ke destêwerdan dê bigihene kîj navçeyê? Di baweriya min de yanî li gor ku Erdogan siyaseta wî dimeşê li ku deverê bê wê ji wê yanî dixwaze derfetê bigire ji vê lewaziya helwesta navdewletî ya di dûva jî her wer hinceta dibîne yanî gava çê Ermînya ji xwe meseleke Ermenî û Tirkî kevn heye nakokiya weke her du netewe ya di dûva mesela Kurda jî di vir de her tênê ziman yanî gava di çê wê de jî yanî hin ser zimanê rayedarên ma dibêjin Kurd li wê de jî PKK li wir jî heye û ew dever ji xwe ji berê jî ew komara sor bû ya Cumhuriya Kurdistan ya sor bû ew dever Kurd wir de bûn yanî yanî Tirkî Baweriya min de Tirkî wê destê wê bê rawestandin kengî ku helwesta navdewletî xurt bû ev derfeta ha jî baweriya min de demkî ye girêdayî ye bi hilbijartinên Amerîka bi vê ka ke Joe Biden hat ji xwe wê gelekî stratejî Amerîkî bê guhertin wî çaxî ew destwerdan wê kêm bibe wî çaxî helwesta Rûsî hemberî Amerîka kêm dibe yanî stratejîke nû ava dibe Zanî ka dê helwêst çawa bên guhertin, dê çawa Tirkiye bê rawestandin taybet ji nava van destêwerdanan da berê Zara Saleh akademisyen ji Brîtanyayê bi rêya Skypeê ji Birmingham gel me dabû. Zor spas bû. Spas. Her bijî.